Ba û bagera xwê ji şûna Gola Urmiyê dest pê kirin. Pêka dawî raporên belavbûyî bi taybet rapora Encumena Keska Çiya ya Merîwanê, bagerên xwê li erdê vê golê dest pê kirine û li ser can û tendirustiya milyonan mirov û xwezaya kûvî ya deverê bûye gef. Pêka vê raporê ji nîha vê bîrabûna bayên bihêz li demsala payîzê, toza xwê û bakteriyên metirsîdar bi rêya li deverên derdora bajarê Urmiyê belav dibin. Pêka raporeke keşûheva ya roja Pêncşemî 28 Xermananê, rewşa hewayê bajarê Tewrêzê bi kasekî xirab û netendirust bûye ku hatiye ragihandin kesên tendirust jî hewcehî bi maskên fîlterdar hene. Karesta çikbûna Gola Urmiyê, dê jiyana zêdetir ji 15 milyon mirov û jiyana siruştî û kûvî ya deverê dê bêke metirsiyê ku li demek nêzîk de dê dijwartir û metirsîdartir bin.